Lele haye, lele haye, korona virüs belaviye dünyayı. Kulla grane derman le naye, Xwedê mirovahiye xilas ke ji vê belayê. Dermanê herî xweş, xwe parastin e. Ji kerema xwe, ji mala xwe dernekevin. Gelê me hêja rûmet silav rêz ji we hemiya re ez dengbêj sebrî agirî. Çawa ku em zanin ev nexweşiya koronaya vîrusa hanê ku hemî seranserê cîhanê zevt kiriye û her wisa jî xitiye nava rewşeke xeternak. Li gel vê tehlûkeyê divê em hemî xwe biparêzin. Tişta ku li me ferz ke ew jî mayîna di mal da e. Bi rastî mayîna di mal da ji bona me ji bo tenduristiya me hemiya mecburiyetekî herê mezin e. Xweda hemî mirovayî biparêze. Silav û rêz. Ez Kortepelî Mihemed. Ez boy vê vîrûzê dixwazim em herkes çendakî di malê xwe de bin. Em derû dorê xwe biparêzin. Hela heta Xwedê vê çêr dike. Zatan vê afat kî ji Xwedê de hatî. İnşallah Xwedê wê rake. û em herkes em 15-20 rokî em sebir bikin inşallah Xwedê wê derbas bi. Herkes li xwe miqate bil cîranê xwe hevalê xwe Xwedê wê derbas dike. û ez her kesê re selamê xwe dişînim û em li xwe miqayîd bin. Amanetê Xwedê bin. Xwedê vê ji roja reş nexweşiya vîrozê kula Helebê li ser temamê însanê dünyayê rake û biparêze bira Kurd jî xebera mezinê xwe bikin û di malê xwe da biskin heta çend roja bi sebir bin. gelî bira gelî gudarê ezîz ez dengbêj Eliyê Qerejdağî ji bo vê nexweşiya ku ketiye nava alemê korona vîrus hastalığı ketiye nava însana diqqet xwe bigirin ji mala xwe dernekevin biqwasî 20 saniya sabunekî û avek şîrgerm bi destê xwe tertemiz bişon xwe diqqet bigirin xwe mehfeze bikin. Belê gelî guhdarvanê hêja û birûmet ez dengbêj Sidîqê Farqînî daxwaziya min ji we heye vê biryara ku hatiye standin ji bona vê nexweşînê kesek ji malê xwe dernekevin teblî vê biryarê bibin heta ku Rebbê alemê vê nexweşiyê ji nava me û temamê însana ser me û her kesê rake înşallah bîzna Xwedê. Selam û rêz ez dengbêj Yusufê Goşxarî vê vîdeoya elmala xwe çê dikim nexweşîkî nebaş ketiya nava dunyayê li xwe miqate bin ji mala xwe dernekevin ji bona xatirê ku hem cîranê we pê as nebe hem temamê dunyayê keskî pê as nebe ewle ewlê ji bonê heyata xwe re li xwe miqate bin ji mala xwe dernekevin biraz zarar nekî wezî biraz zarar nekî cîranê wezî zarar nekî temamê dunyayê zî. Esselamu aleyküm. Dengbêj Enver. Gel insana tevsiyekî bikim hemû însana re. Eva jî nexweşîkê mezin e ji xwe vê nexweşiyê malê xwe derneyên sebir bikin em înşallah ji lê xelas bin xatirê we selamu aleyküm. Gelî dayika, gelî baba, gelî xuşka, gelî bira. Rewşa dinyayê nexweş e. Rewş cidî ye. Dernekevin derva ji malê xwe. Pir önemli ye. Tamamı bilim adamı dünyayı dibêjin, tamamı doktora dibêjin, tamamı sağlık dibêjin, dernek evin. Rabbi alemê bitûne insana ji vê belayê xelas bike û em di malê dan mecmalê de nayên evê uygulama ku çêkirine kes de nekivê derva pir tiştekî baş e. Banga min ev ez di hundirda di mala xwe da me herkes ez dixwazim kî eger di mala xwe da bimîne eger hûn ji kal û pîrê xwe ji bav û diyê xwe ji zarokê xwe ji torinê xwe ji hezkirinê xwe hûn hez dikin hûn herkes di mala xwe da bin kî di bajêr da be kî di gunda da be kî di navçe da be herkes ez ban dikim banga min ev herkes di mala xwe da be dermanê vê nexweşiyê tune ye parastina xwe xwe biparêzin ji vê nexweşiyê herkes di mala xwe da ancak hûn kanibin xwe biparêzin